Li parêzgeha Duhokê heta no ke ew pişkînît ku me encam da bo goma lêkiriya û dîsan bi wan kesên ku di kerentîna de 11471 pişkînîn me yê bi wa encam dan. Ji wan a ku 19 haletê pozîtîf derket bûn. Xweşhalî ve ku hemî no ke li nexweşxanê derketîn no ke me çi haletên wekû nexweşên koronayê me li parêzgeha Duhokê nînin. Derbarê kerentînkirinê li parêzgeha Duhokê rojane ku guhorîn ji mala de têne kirin, di mahî amarê me ew e ku noke 580 kes di nav 17 cihê kerentînkirinê de ne. Heta noke 3191 kes yê di nav kerentîna de derketine li parêzgeha Duhokê. Ev e em şên bêjin ku Korona heta noke metirsiye li ser parêzgeha Duhokê. Çunke parêzgeha Duhokê parêzgeheka ya sinoriye digel gelek parêzgehên dîtin yên Iraqê dîsan digel gelek dergehên dîtin yê welatê Tirkiya ku li wêrê nexweşî hêşta ya berbelav e û rojane xelkek li wêrê qesta parêzgeha Duhokê dikin.